Cardin dibêjim te êvar baş hunermend Zinar Sozdar. Êvar baş, serçavan, êvara we jî baş. هنرمند زنار سوزدار تو بخیر هاتی برنامه گلاوا ایواری دست که دخوازم تجی خوش گهدار و شوپینر بویر فیم برنگی کی کرد خوب دناسین Gelek spas dikim ez destpêkê de guhdarên Boyar FM Slavên xwe germ li Almanyê wera dişînim li mişluya rengîn milletêkin li wir jiyanê dikin wan hemûyan silav dikim hêvîdarim demekî xweş em bi hevra derbas bikin ez Zinar Sozdar wek got li Kurdur bajarê Karakoçanê yani ev girêdayî navbera Dêrsim û Bingolê dayê ez li wir hatim dinê û piştî wê 16 salî bûm ez li welat derketim hatim Almanyê ev nêzî 30 sal e li Almanyê dijim bi muzîka Kurdî piçûkbûnê de me dest pê kiribû yani yani bina bibêjim yani ne ji dengê me xweş bû ya jî em mestran xweş digotin lêbelê wê çaxê muzîka Kurdî zêde nehat bû yani belakirin me jî ji wir de ewikek vala hebû me wir de dest pê kir û me çend albüm çêkirin yani me sala nod û nehê da Gula Baxçê min strana Gula Baxçê min bi wê albûmê min albûmek çêkiribû piştî wê min bîriya te kir albûma min bîriya te kir min derxistibû û piştî wê jî Hesreta Welat yani sê albûm min çêkiribûn ez dikarim Kurdî vêna bibêjim ew way min yani nêzî 20 sal e ez vê muzîkê em bibêjin nabêjim profesyonel lêbelê berbê profesyonel em diçin daxwaza me ew e ku em gelê me Kurd stranên xwe muzîka xwe guhdar kirin bikin û wek hûn jî dibînin bi rastî guhdarê me jî hene ji ber wê ez dixwazim Kurtayî vêna bibêjim tiştekî dixwazim bibêjim sala 2017 da ez hatibûm Qamişloya rengîn lêbelê me dixwast em li wir konserekî ava bikin lê nebû qismet yani min gelek dixwast ku ez hemberî gelê me Qamişlo stranê xwe pêşkeşî wan bikim lê nebû qismet înşallah ew ê dema pêşiya me heta rojek nesîb bibe rojekî ez dixwazim zindî stranên xwe hemberî gelê me Qamişlo bistirêm Belê hunermend Zinar Sozdar me dixwaz nas bikin jî rewşa we li Ewropa çawa derbas dibe bi rastî dijî welat hûn dizanin yani her çar parçeyên Kurdistanê ewik hene yani em bi hesreta welatê xwe li vir dijîn yani bawer bikin ez 16 salî li welatê xwe da min bir mezin bûm lê 30 salin ez li Almanyê dijîm lê hîna xewnê şevan da ez yani gundê xwe da bajarê ke ez tê da mezin bûme em li wir ewk dibin yani ji Kurtasî bibêjim bi hesreta welat em bi hesreta gelê xwe bi hesreta welatê xwe em li vir dijîn yani ne jiyanek me dixwast ew jiyana nine li vir lê dîsan jî wek radyoya Buyar FM em dikarin dengê xwe milletê xwe yani ki welat dijîn wan ra bikin ew jî tiştekî baş e lê jiyana vir çawa bibêjim yani jiyanek yani wisa monoton derbas dibe vê nakarim bibêjim بله هنرمند زنار سوزدار اشخاط جی آنی سر زمان دخوازم بپرسم دبالت تونه تو سردان روژاوای کردستانی یان دمن نیز و کارین تل و داری هبن لروژاوای کردستانی هر وها از دخوازم بپرسیجی بکمش بردامه جی کنه نوترین برهمین تجی 2019 چونه
از سال 2019 دام دخواست دو سترانان از من آماده کردنه دو سترانو او از دخوازم لولات کلیبکی چی بکم yani ev ciyek Bakur mukhaben icaracı Kurdistan Bakur mehkeda ev stranek min amade kiriye ez bir çibikim pişti ve naha uji dizanın album ek xebata ki min albüm heye ez dixwazin dema pêşiya me da bi albûmekî wisa dewlemend dixwazim yani diyarî guzaran bikim wê albî çar parçeyê Kurdistanê da stranekî heremî yani Kurdin Rojava, Rojhilat, Bakur, Kurdistanê da ki hemî ez albûma xwe da ew bikim yani ew bawer dikim piştî yani dawiyan 2019 da evê amade hêvîdarımegen bikin û hûn jî wexta stran amade bûn bişînin hûn jî radyoya xwe da dikanin guhdarên me ra wêna lê bixin. بله شخوام سرکفتنی جی اشتره دخوازن شخواد داوی دم گل کی سپاسیاتت کنم گل کی کیف خوش بونم تبلیبونا تا گوتنا تی داوی دریا بویر اف ام گوشانا به جباجاری قامشلویه بشرا پچک سران تدیاری حسکرو جماری خوب که Ez hemûyan silav dikim xebatkarên Buyar FM ez wera serkeftinê dixwazim û guhdarên xwe ra jî guhdarên mêvanên ku niha me guhdar dikin gelek silavên xwe germ li wan re dişînim helkê qamus dişînim darim rojek bê yani ev qism met bibe rojekî ez li Qamişlo zim konserekî mîna konserê da ciyê xwe bigirim dawiyê re wera serkeftinê dixwazim û Berê ez dixwazim guhdarên we bikim بله کرم بک تليفون هات برين
روشان انترنت حبكي ضعيفة داويش وسواس دكنكو هنرمند زنار سوزدار تبلي مبو في ستراني وجاردن فتجرن تام دست ببروغرام خوابكن شخوي كرجار سي ستران دريزي دهبن سترانا يكامين شخوي بدنجي هنرمند لورنس عمودي سترانا ديامين همالين وك حرجار شخوي بنافناكن في ستراني بريش خو سترانا مي سيامين ودنجي هنرمند محمود أسعد